Hevalan silav. Dibît her kes ji me pirsyar ji xwe kirbîtin boçî Kurd di astê cîhanî de nehatiye niyasîne heta nike an zor kes şanaziyê bi hindê bikin ku me Kurdê dayne niyasîne di astê cîhanî de û babê me bapîrê me çuzanim hizba me hereka me. Ev cûre hizirkirine hizirkirineka zor serpêyî û hizbî û zor wekî dibêjin bertesk e. Çawa mirova du cûr hizir û bîrkirdinê teyên mirovê hey derûngera ye, yê di nav xwe de ye, gel xwe dijît, mirov jî hey yê ji derve ye, yê vekirî ye berev komelgayê. Komelga jî di wesan in, du new in, komelgayê hey ya vekirî ye, komelga hey ya dayê xistî ye. Wextê vegerîne ve ser qeziya kurdî û kurda, dê bînîn ku me dîrokeka gele dirêj a hey. Heta eger vegerîn bo serdemê Someriya dê bînîn ku kurd serdemê Someriya de ku li çiya jiyaye ya viyay serbixweyiya xwe biparêzît, nebûye pişkek ji wê şaristaniyeta Somerî. Kurd bi jiyana xwe çiya de ye razî bûye, ev sîstimê jiyana xwe qebûl bûye. Qet jî neviyeye wê şaristaniyetê wergirît û di nav de bihête pelixandinê. Belê gelek cara wan şaristaniyeta nehêlaya Kurd nav hîwayeta xwe di nav xwezayê de, di nav suriştî de bijîtin, wekî wî divêt azadiya xwe ji dest nedet. Ewan zor ca hêrişê dikirîne ser Kurda, zor ca jiyana Kurda ya têk dayî, zor ca yê talan kirîn. Kurd jî di netîce de her demê hest kirbîtin ku dujmin bela xwe jê venaketiye pê ve ku wê azadiya wî, wê şêwaza jiyana wî, wê serbixweya wî lê têk bidetin, Kurd yê neçar bûyîn bihên bûna xwe îsbat bikin. Bi wan muhîm nebû berî hingê xelk dê bûna wan çawa pênase ket. Bi wan muhîm nebû Someriyek dannanê biketin bûna qewmekê wekî Kurd çiya da û filan û bêhman bo Kurda eve muhîm nebûwe. Belê demê van şaristaniyeta bela xwe jê ve nekirî bûyne hereşe li ser şêwaza jiyana wê hîngê Kurda bûna xwe ya xaricî, bûna xwe ya derekî bû her layekî ya îsbat kirî her li ser zemanê Someriya de Kurda çend cara yê neçar kirîn pelamarî şaristaniyeta Somerî biden û heta heddekî yê şayên heymena xwe bi ser wan de bisepînin. Her li wêrê newestane, demê tên bo şaristaniyetê wekî Aşûriya ku qewmekê zor tundrew bûn, qewmekê zor dagîrker bûn, qewmekê zor bê rehm bûn, hemî jiyana xwe kiribû eskertarî, hemî xelkê xwe kiribû esker, hemî planêt xwe û jiyana xwe li ser dagîrkariyê danabû. Kurd bibûne pişkek ji qurbaniyê di vê şaristaniyetê. Yekek ji deverêt ku zor diketine ber hêrişê di vana, deverêt Kurda bûn, deverêt çiyayî bûn ya deverêt Zagrosî bûn. Em her çawa navê binên çunke hîngê tiştek navê qewmek wişa Kurdî çêbî bi kar nehatibît belê qewmêt ku li Zagros jiyayîn, qewmêt ku nêzîkî Tûris jiyayîn ev qewme her berebab û bapîrêt me yêt kevn in. Yêt ketîne bin hereşa Aşûriya. Tîngê de wan ya dîtî ku careka dî Kurdêt neçar bûn xwe lêk biden û derseka daye Aşûriya ku Aşûrî wekî şaristaniyet hate şîştinê ji tarîxa mirovayetiyê belê Kurd man. Ne ku zemanê kevn de ev mozûe berdewam bû. Kurd her yek razî bûn bi jiyana xwe ya şaristanetî. Eve ya gihiştiye serdemê Osmanliya jî Kurd yê ser jiyana xwe berdewam bûn, neviyane bibine pişkek ji van hemî dagîrkariya, ji van hemî talankariya, ji van hemî futuhata. Kurd bi deverê xwe yan bi mîrê xwe yan bi axayê xwe yan bi hozê xwe yê razî bûn û jiyana xwe ya bi rê ve birî heta serdemê Osmaniya jî îlla wan leşkerkêşî pê kiribin, bi zorî xelkê wan birbî, bi zorî tişt bû dirist kirin heke Kurde neviyaye we bike ji jiyana xwe dest helgirin. Demê em hatîn demê zor zor nêzîk jî dê bînîn Demê daiş bûye ke bû hereşa li ser jiyana xwezaya kurdî, li ser jiyan û deverêt kurdî. Kurd netewekê bê mişkîle, netewekê bê arîşe bû ji dervey xwe. Bû qurbanî pelamarêt hovanêt qewmêt bedû, qewmêt biyabanî, qewmêt wehş. Netîce kurda careka dî hêza xwe hemî lêk da, careka dî ew ders da daiş û xelafeta wan ku bawer nakem hemî kes ji bîr kin wê dersê. Bû derseka gelek tarîxî bû wan. Ev wezê em nûke dibînîn di nav xwe de çêdibî zor ca bû me pirsyar hatibî te kirinê boçî Kurd nav xwe de gelek şer ranîne. Boçî di nav xwe de hez şerê di nav xwe jî dikin, boçî tasfiyatê di nav xwe dikin. Ev e hemî pişkekeş vê derûnnasiya neteweyî ya Kurd ku giringî bi nav xwe dide, giringî bi derve nade, derve bo xwe çi diket, bo xwe diketin bes. Kurd de parastina jiyana xwe, jîngeha xwe, cûrê hizr û bawera xwe bi lay muhîmtir bûye. Ji ber hindê zor car yê tûşî şerê navxweyî jî dibû. Şerê navxweyî jî pişkeke ji vê derûngerayiya Kurd a. Me tarîxê de çêdibît nedîtibît Kurd wekî neteweka dagîrker viyabît welatê xelkî dagîrket û tiştekê taze dagîrket tewsea welatê xwe biket. Hemî hewla Kurda ew bû ku bes ev dagîrkere bihêlin ew ser wargehê xwe bijît û berdewam bît. Ev cûre jiyana Kurda ya bûye hindê ku mêjûya ku hatiye pênasekirinê ew mêjûya ku her kes behs dike bi navê mêjûya mirovayetî ya bi navê Kurd nav wê mêjûyê de nehatine bi başî tomarkirin. Ji ber çi? Ji ber hindê ku ev mêjûye mêjûya desthilatê faşîzm e, desthilatê împeratoriyet e, mêjûya dagîrkarî ye, mêjûya talankarî ye. Kurd pişkek ji nebûye ji vê mêjûyê. Ji ber hindê Kurd nehatîne terîfkirinê. Belê Kurd xwe pişkeka muhîm in ji mêjûya heqîqî, mêjûya siruştî, mêjûya bûna vê hemî komalgayê. Belê mêjû xelet ya hatiye nivêsînê. Eger mêjû durist hatiba nivêsînê, kes pêwîst nedikir ku bihêt Kurda bidete nasînê. Kurd zaten qewmekê gele berfir hene, nav devereka zor esasî û giringa devera Rojhilata Naverasta bi destî, qewmekê gelek mezin in. Her cara hewce bûyî xwe parêzî, tu zor şêweka baş ya xwe parastî. Û çi cara jî beramber dujmina teslîm nebûye, zemanê xwe, keltûrê xwe, ferhengê xwe tenanet misteweyê xêzanî de bît, misteweyê eşîrê de bît, hozê de bît, her yê parastî û bûna xwe ya parastî. Bileks ew şaristaniyetê mezin wekî Aşûr û Babil û Somer çêdibît heta nûke kes nezanît ka mîratgirêt wê kê ne. Ji ber hindê hevalan ev e bû hindê em dibêjin da em çi cara hest Kêmatiya neteweyî di navbeyna xwe de nekeyin, em neteweka mezin în, bûna me bûna mêjûyî ye, bûneka mêjûyî me ya hey, belê bûna me ya mêjûyî bûneka dagîrkarî nîne ku xelk hatibî tomar biketin, nehatiye tomarkirinê wekî Maxol û Çengîz û Osmanlî û Sefewî û Aşûr û wekî vana. Em wekî miletekê Jiyandûst, wekî miletekê jîngedûst em ê li ser wargehê xwe dijîn. Her kesê viya bî di mêjûyeka dirist tomar ket, vê di mêjûya me tomar kiriba. Eger nekiriye, ev e şaşî di mêjû tomarkirinê de ne di şaşî di bona Kurda de ye û bê deselatiya Kurda ye û nebûyîne pişkek ji mêjû belê Kurd nabine pişkek ji wê mêjûya dagîrkarî. Çunke Kurd neteweka xwezayî ne. Ev wişe gelek giring e. Eger tiştek xwezayî bîtin, digel suruşt guncî, digel suruşt birêveçî, We dê berdewam jî bî, çi tiştek neşê tu wê hêzê ji nav bet. Ev her wekî ronkirdin bû da kes nebêjît me Kurd dane niyasînê, me Kurd keşif kirin filan welatî filan welatî. Me hewceyî bi vê hemî pênasînê û dana nasînê nîne. Kurd netewek e, eger mêjû durist bête niyasînê gelek rûmet e, gelek rûmet, gelek weçekê baş, gelek neteweka gelek gelek mezin dihête tomarkirinê. Ji ber hindê hewce diket mêjûnûsîn, dîroknûsîn bihête dubarekirinê, bi cûrekê dî bihête nivêsînê, ne nebîte dîroka futuhate, nebîte dîroka talan û qetliama, nabîte dîroka kuştin û sotandinê. Tîngê de Kurd belê, Kurd mezintirîn neteweya li ser erdî ku dê bûna wî hête nivêsînê. Êvare ha baş hîn bimînim xêr û xweşî. Silav û rêz.